Dem baş bînerên hêja careke din xêrhatina we dikim di bernamak nû ji hunera dîjîtal li ser Facebooka Dengê Amerîka. Hêvîdar im ku tenduristiya we teva baş be û hêvî dikim jî ku hûn ji aliyê xwe ve jî yê kesê ku me dişopînin ji aliyê xwe jî par vekin. Ger pirsê we hebin hûn karin bişînin ji me re. Ez û hevkarê me Ferhad Felahî mê bo re bin û hêvî dikim ku ev bername bi dilê we be. Ferhad. Belê Luqman, ez jî dixwazim wê derfetê bi kar bînim û silavekî bişînim, silavekî germ ji hemû temaşevanên me yên hêja li her derê cîhanê ku niha li weşana zindî ya Facebook û YouTubeê Pişka Kurdî ya Dengê Emrîka me dibînin. Bernameyekî nû, weşanekî zindî, hunera şêwekariya dîjîtal ku hunermend Luqman Ehmed pêşkeş dike, em tên pêşberî we. Rexne, pêşniyar û pirsê we hene ji kerema xwe ji me re bişînin. Li her derekî hin em hêvî dikin ku hûn karibin wê weşana zindî parve bikin ku em zêdetir bikaribin bigihîjin gelê xwe. Ez bi soranî jî bi xêratin bikim. Luqman azîzan û xoşewîstan li her kuê cîhan ke êsta li pexşî rastoxoy Feysbûkî weşî Kurdî Dengî Emrîka ئێمە ئەبینین بەرنامەیەکی ڕاستەوخۆمان دەستی پێکردۆتەوە لەسەر هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ کە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد پێشکەشتان ئەکات بە دڵێکی کراوەوە لێرە چاوەڕێ ڕەخنە و پێشنیارەکانتانین لەسەر ئەم بەرنامە و هەموو بەرنامەکانی بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا هەر پرسێکتان هەبوو سەبارەت بە بەرنامەکە و سەبارەت بە هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ هونەرمەند لوقمان ئەحمەد لێرەیە توانێ وەڵامتان بداتەوە لە بەشی comment بۆمان بنووسن من ئەیگەیەنمە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد. کە بتوانین پێکەوە بەرنامەیەکی سەرکەوتوو بکەین دیسانەوە سپاس لوقمان کەرەم بکە. لێ فەرات گەلەک سپاس سپاسیا te dikim. Hêvî dikim ku bername wek ku yanî demeke ku em kar dikin bi dilê kesê ku me dişopîne û em dixwazin ku pirsê we hebin yanî kesê ku dişopîne karibe pirsa jî bike wê gelekî baştir be ji bo ku em ji aliyê xwe jî Tiştên nû pêşkêşî we bikin. Ez dixwazim bêjim ku îro em ê hinekî behsa wek dîro berê ana me gotibû dîroka hunerê bi giştî û em ê behsa me behsa hinek dîbistan yan jî xebatên yên nû li ser hunerê. Ji wana jî em bêjin hunera yan jî dîbistan ya şêwaza suryalî bû ku Eweya dikeve yanî qonaxekê de li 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 dû dadaîzmê yan dadayiyê û hinek dîbistanên din yan jî şêwazê din li Ewropa taybetî li Fransa hatine çêkirin û bi awayekî gelekî balkêş û xurt karîbûn bandorê li ser huner ne tenê hunerê li ser wêjeyê, ser muzîkê, ser sînema, ser fotografiyê, ser gelek aliya bike. Heyanî ana jî ew bi xwe şêwazeke gelekî xurt e ku heyanî ana jî Hîna jî berdewam di bandora wî li gelek xelkê ew in. Belê Ferhad, ez di nav vê vê. Belê Luqman, bibûre ez dixwazim te iPadê wekê ji min li cem xwe ku ez karibim li vir iPada te bibînim ku em bînin ser şaşê. Pir baş dibe, spas. Belê em karibin herin navberekê Ferhad, ez heya vêya çareser bikim. Belê em diçin navberek û vedigerin. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnama taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo bernama taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo bernama taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo bernama taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Belê bînerên hêja carek din xêratina we dikim û lêborînê dixwazim ser ev kêşeya teknîkî. Em ê dîsanê vegerin ez û Ferhad mê bore bin û mê berdewam bikin. Me behsa hunera Suryalî dikir yan jî şêwaza Suryalî ku ew bandorek mezin û gelek ka ji we bihîstî bi Suryaliyê taybetî jî yek ji hunermendê gelekî navdar li dinyayê Silvador Dali yek ji wan kesê ku hunera wî li her derekê bela bûyî rastî bandorek mezin li hunerê kirine bi taybetî li helbestê kirine û li sînema kirin, li fotografiyê kirin û li gelek aliyên din yanî lê dinerîn tevgerekî rastî ji van tevgeranê dinê bêtir xurtir bû. Çima ji ber ku şaxê xwe berda nav jiyana ya çand û hunera Ewropî û heyanî giya Amerîka, heyanî giya Rojhilata Navîn jî bandorek mezin kir. Destê wan ave kirî bû. Ji wan hunermendên navdar Salvador Dali wek min got û kesên navdar di nav wana de heye serokê vê grûpê André Breton helbestvanekî Fransî ye ku wî û çend hevalê xwe di sala 1924 de Yekem car wek manifesto derxistin bela kirin ku em ku yanî grûpê Suryalî ewana wek berî ana me got me behsa dadayiyê dikir, dadaî tişt xera dikirin digot lazim em li dijî her tiştî bin û ava nedikirin. Suryalî li dû wana hatin gotin yanî hinek ji wan kesanê ku Suryalî ava kirin berê dadayî bûn lê belê wana got lazim em li em li em tişta biguherînin, em ne tenê xera bikin, em hinek tişta ava bikin jî li gor fikr û nerînê xwe û wan ew tişta kir rastî. Yek ji tiştê wan î pir girîng hebû, rê dan mejiyê veşartî yan mejiyê raketî wek tê gotin, ku ew mejiyê hanê ê ku em nabînin ya ku tê veşartin di bin exlaq û di bin jiyana mirova de, Wan xwest ku hişyar bikin û di helbesta di gelekî derket nivîsandina otomatîk yan navek lê kiribûn ku tu bê hişê xwe tu wan binivîsîni. Eweya jî bandorek mezin kir û gelek huner nivîskar bandor li wan bû li seranserî cîhanê. Di hunera şêwekariyê de jî wilo bû yanî wan li ser Freud, Sigmund Freud Tiştin ava kirin ku xewn tiştekî girîng in, tiştê veşartî ne. Salvador Dali yek ji wan kesa bû ku guhertinek pir mezin kir di karê xwe de û di şêwekariyê de ew xewnana bi kar anî di hunera xwe de û me gelek tablî dîtin. Salvador Dali hûn bi karî wî gelek ajwe dîtiye, ev hinek ji karî wî ne li ser muzexana ya ya neştimaniya Amerîka ku Ji xwe li bala xwe bidin karî wî, hinek karî wî ne. Dibîn çawa çêdike. Rengekî dê rengekî riyalîzmê û di aliyê din ê dijî tiştekî fantastîk dixe. Yanî xewnekê dixe hundirê karê xwe de û ev ev hunermendê han pir guhertin kir. Yanî wek hunermendekî klasîk bû, zanîbû şêwaz û rêbazên hunerê, hunera akademî û a dinê jî hestê xwe û fikrê xwe Dînbûna xwe xist nav de, ji ber wilo jî bandorek pir mezin li hunerê kir. Heyanî ana jî yanî her sal wek hûn dizanin ew bi esil îspanî, heyanî ana jî. Ispanî pê ser bilind in û di nav wana de li Ispanya sê hunermendê gelekî navdar derketine, ji wana Salvador Dalî, Picasso û José Juan, Juan Miro. Juan Miro ew jî hunermendekî Suryalî bû, ew jî di nav vê grûpê de ye û hunermendekî din heye ku wî jî bandorek pir mezin kir, guhertin gelek tişt kirin di peykera taybetî, navî Max Ernst ku ew jî hunermendekî Elmanî bû û ji ber naziya reviya çû Fransa û li wê de gihaşt Suryaliya li bi hevdû re xebatek mezin kirin û bandorek mezin li hunerê kirin him di peykersaziyê de him jî di şêwazên çêkirina tabloa ku ew û Dalî piçekî ji hevdû cêwaz bûn. Kî ji wekî din heye? Juan Miro me got. Juan Miro jî hûn nas dikin wî tiştê remzî yanî sembolîk xist tabloyê xwe de. Hûn dibînin karê wan çawa ne. Li ser gelek tiştê xeyalê tê avakirin û bela ku hunermendî baş bûn, zanîbûn şêwaz çawa çêbikin, wextê wan tanî ber hevdû awayekî gelkî xweşik wan çêdikirin. Ji xwe li bala xwe dê nibê ev karê Juan Miro geleka ji we dîtiye. Yanî wek rûyê mirovekî çêkirî lê bi awayekî gelekî sembolîk û sivik çêkirî. Dibîn karî wî na. Vana bandor rastî bandor li hunera nûjen pir kirin. Yanî heyanî ana jî bandora wan li ser hunera ev yek belkî ji karê wan ji karî wîn ê ku gelek ji we dîtine. Dibînin? Navê jin e. Bala xwe dênê vê çawa çêkirî. Û kî jî heye ye hunermendê Belcîkî René Magritte ew jî Ew jî şêwazek taybet çêkir bi xwe, nêzîkî Salvador Dalî bû, bi şêwaza wî riyalîzma fantastîk yan suryaliya riyalîst wilo digotin jê re. Ewî jî tiştek çêkir gelekî bandorek mezin li hunerê kir, li halê xwe bûya, bes gelekî nêzîkî vê grûpê bû, grûpa suryalî. Ji xwe li karî binerin em yek ji van kariyê rêwe bidin. Hûn dibînin bê çawa çêkiriye. Yanî teknîk û bêjin firçe, reng ew tiştana giştik ê klasîk in. Lê belê fikre, bîrok, hizra ku dikir ew hizra hizrek taybet bû. Ji ber lo gelek rê yanî em bêjin cîhana hunerî yan dîbistan gelek li dijî wan sekinî gotin evana dîn in, vana tiştekî nizanin. Lê belê wan rastî şûna xwe girt ji ber ku bizanîbûn baş hunerçî û baş li ser kar dikirin. Picasso jî heya radeyekê di nav wan de bû. Yanî em bêjin gelek nav hebûn di nav di nav wan de. Heyanî roja îro jî ew huner hîna jî sax e. Hîn gelek ji rojhilat, ji bakur, ji başûr li gelek dera yanî em bêjin li cîhanê ew tev de di bin vê bandora Suryaliya bûn ji ber ku rastî bandorek hêja li ser ser gelek em bêjin tiştên serekî hatine avakirin wek mejî, wek xewn, wek xeyal evane hatin avakirin. Yek ji wan kesanî dinê jî Frida Kahlo ye. Frida Kahlo her yek wê nas dike hunermenda ya Meksîkî. Ew jî bandorek ya Suryaliya lê bû ji ber ku bi xwe Frida wê jî karek dikir, karê xwe taybet bû lê xeyalekî gelkî berfireh bi kar tanî û nav pir in rastî navê hunermenda pir in bes me xwest wilo bi lez ez ji we re bêjim bê ev hunera suryalî yanî bi dawiya dawî nehatî rastî huner şêwaza suryalî heyanî ana jî hîn sax e lê belê li pêş ket yanî gelek guhertin çêbû heyanî ana bes destpêka wê rastî tiştekî gelekî balkêş bû û Di di nivîsandina de, di em bêjin di xebatê sînema de, di nav fotografiyê de wan gelek guhertin kir. Em dibînin niha di di nav kultura erebî, di nav kultura kurdî de gelek helbestvan, nivîskarê me bandora Suryaliya li wan bûye û bi awayekî dinivîsînin bi rengekî ji ber ku wana ne tenê wek hunermend bûn yan jî nivîskar tenê bûn na, bi hevdû re bûn gelek kes Bi hevdu re gihîştin hevdu, hêza xwe dan yek, kirin yek û ew şêwaz ava kirin. Belê Luqman, gelekî spas bi rastî agadarên gelekî giring bûn. Li heman demê de Hesen Bozo pirs dike, dibêje ez pirsekî dikim nawa iPadê çi ye nawa bernameyê jî ew pirs dike. Em gelek cara behsa wê kirine, tu dixwazî carekî din ser here? Belê. Program silav ji bo mamoste Husên re ji program navê Procreate Procreate wayê ji xwe li ser ekranê hûn karin bînin Ferhad wê pêşkêş we bike wê şanî we bide. Navê Procreate Procreate bernamake hûn karin navê binivîsînin hewayê li jor tên hatî nivîsandin Procreate li ser êgo Android bi kar tînin yan jî Apple Store bi kar tînin yanî Google Store yan Apple Store bi kar tînin karin binivîsînin Procreate derdikeve. Ew heqê pereyî yanî dibê mere hinek pera bide. Ne gelekî perakî gelekî rastî li gor vê bernamê hûn. Dikarin wê daxînin. Ji bo telîfona jî çêbûyî niha. Lê belê baştir e ê ku iPad cem wî hebe yan tablet hebe baştir e ku bi kar bike. Û wextê ku tê daxîn carekê me re dikirre. Me re ne her carê dikirre tê carekê tenê bikirre. Û ew ya bi alî me re dike ku tu heya heya yanî tu tu kar bike stora te yanî storage cem te çêdibe wek ciyekî taybet te çêdibe. Tu wî ciyê hanê kar tabloyê xwe berhemê xwe tu daxîn nav û dikari parveke bi xelkê re dikari beşek ji grûpa rastî wan wek min berî ana min got ev bername li ser baş tê karkirin yanî ew tişta ez karim bêjim xurtbûna wê xweşikbûna wê gor kar li ser dibe. Yanî nehatî ciyekî nesekiniyî ew li gelek ê ku tîma ku kar dikin dixwazin tim û daîm nû bikin û bi rastî ez wî tiştanê tê dibînim. Îca ê bixwaze kare derbas bibe yanî her li ser Google û ew deverên din kare bibîne yanî li ser înternetê û daxîne carekê wê daxîne û wekî din tê bi kar bîne. Qelem jî qelema Apple Pencil ez bi kar tînim. Ê ku qelema Apple Pencil tune be Kare qelemê dinê wê kam hene gelek corê wan hene rastî. Yanî em naxwazin bêjin ev û ev. Ji ber ku em li Amerîka ne belkî ev ya bi destê me dikeve. Lê belê kesê ku bi destê wan nakeve kare tiştê erzantir û coreyên din ji van tiştên dîjîtal bi kar bîne. Ew kar dike her du yanî heme tiştên ê dîjîtalî kar bi kêr tê ji bo vê bernameyê. Ez hêvî dikim ku baş be Mamoste Husên, me bersiva te da. Ez ê werim ser îro em ê em ê hinek karê din bikin li ser Procreate. Em ê hinek teknîkên berî ana min şixulî bûn. Dîsanê jî em ê hinek wilo cuda cuda çêbikin ji bo ku hinekî fêr bibin li ser xebatên wê çawa tê çêkirin, çawa me re kare tiştekî bi vê vê programê ava bike. Ez ka ez werim ser pela xwe, ez werim galêriyê. Niha derbasî galêriya xwe bûm. Wextê tu neh mere vedike galêrî cem mere derdikeve. Galêrî û ez ê werim pelekê nuh ji xwe re çêbikim. Li vê de pelek nuh wek me gotibû yanî pel tu li cem xwe dikare yekê nuh çêbike lê belê hinek berê hazir hene di hundirê programê bi xwe de hene. Me ev min daxist. Û wek berê min gotibû jî ji bo kualîtiya wî. Ê ku bixwaze wextê ku tu çap bike tu tu derxînî yanî tu tu sûretekî ji ber derxînî tu ji xwe re her ciyekî tu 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 prînt bike çap bike û tu der tu tu kapîkê jê derxînî baştir e ku tu kualîtiya wê bilind bike yanî bera hinekî a bilind be. Heger na heger ji bo tenê ji bo ser iPadê be ji bo te dî em bêjin xwendinê be ji bo dan û sindinekê be karekî sivik be Tu parvekirina ser înternetê be, mere kare hinekî kualîteya hinkî daketî be tişt xem nake. Lê ji bo çapkirinê baştir e ku ew kualîteyayê bilind be. Baş e, niha me pela xwe vekir. Em dixwazin hinek tişta çêbikin li vê de. Em ê ser renga me behs kiribû. Ez ê dîsanê a renga vegerîm ji ber ku girîng e. Reng alîkariya yanî sêçar corê renga alî me re Li vê de em bêjin li tiştên ku di hundirê vê programê de sê aliyê wê hene ku alî me re dikin, sê beş hene ku tu renga têkelî hevdu bikî. Yek ji wana ana min vekir, ez hatim renga ji xwe nekreng bineqînim. Berî her tiştî ez dixwazim rengê xwe biguherînim. Ji ber ku rengê min. Zırın piyalî. Bala xwe dênê ez çûm information li ser canvasa xwe ez karim hazir bikim. Li cem me color min colorê xwe kiribû ayana RGB'yê ez wê bi kar tînim. Ez bêjim temam li cem min çêbû. Ez niha werim. Renga, Ez renga ji xwe li vê de bineqînim, rengê hinekî cuda ji hevdu zê wan têkel bikim. Rengê sor. Ez ê firça xwe bikim beraqe, firça min ya airbrush bi, yeka ya qalind û ez ê werim rengê xwe li vê de dagirim. Wala xwe dênê. Ez werim rengê kesk li vê de. Min ev jî dagirt. Ez wilo hema ji ber xwe dadigirim. Ez werim rengekî din, rengê zer yan pirtiqalî min dagirt. Ez werim rengê ka rengê şîrkî. Ka ez werim rengekî. din û ez hinek rengê din jî derbasî navê bikim û bes îja em ê wan têkil hevde bikin bera biçekî reş jî têkil nav de. Hûn dibînin? Ji bo kesê ku bixwaze renga yanî niha wilo reng bê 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 ez bêjim fikrekê bê hizrekê mûlo danî ser ser kevala xwe niha dixwazim wan têkel bikim. Yek ji tiştên ku ez karim kar bikim pê a tiliyê ye. Xwedê got tiliyê ala Xwedê ne. Min tilî destê xwe lê xist ez werim ser. Li vê deca tilî dikare firçê firça xwe biguherîne. Çi firçê tu dixwaze dikare bineqîn li gor berhema te. Berhem eger tu bixwaze hunerek realîst yan jî mesela nêzîkî ya rastî be dikare firçê ê hunerê hene. Ê rengê zeytê heye, rengê avê heye, rengê komirê heye, gelek şiklê wan hene. Eger ji bo tiştekî ez gelek cara veya bi kar tînim rastî û ez wextê ku tiştekî ji bo karekî sivik be dikare airbrush bi kar bîne û ev asantir e. Ev ê hanê mezin bike biçûk bike li gor dilê xwe. Bala xwe dê em hatin vê de. Niha ez ê werim têkel bikim. Destê xwe dînim kî de bala xwe dêne. Reng ji du renga di navbera du renga de ez ji hevdu dibim û tînim. Niha hûn dibînin. Ez hewlo dikim. Niha wê têkelê hevdu dikim. Wextê şîn ez dibim, ez ji vî alî tînim, ji vî alî tî dibim. Dibînin? Ez li gor xwe, ez bixwazim zer zêde bi, zer niha zêde bibin, ez zer tînim. We dît bê çawa dibe. Hewlo. Ez bixwazim şîrkî zêde be, ez ê şîrkî bibim. Li cema xwanê dike çawa dibe? Têkel dibe. Aha vî şêwazî tu kare, vî rengî tu kare rengê xwe têkel bike, rengekî nuh jî çêbike. Ev ji bo kesê ku bixwaze renga dike, renga ne ne gelkî jî hatîne, tu wilo ev yek ji karê ku me re feydê jê dike di vê bernameyê de ku me re kar renga li gor dilê xwe têkel bike. Ka baş e ana yek bêje ev renga gelekî Tevlihev e wilo wek mere dibe wek xumamekê ser e. Ka ez çi bikim ez ana ez herim firça xwe biguherînim. Ez beraqe firça xwe bikim. Bala xwe bidin. Ez ê vê bineqînim. Bîn bê çawa ana ka ez ê mezin bikim ji bo xanê bike. Hûn dibîn çilo dibe. Tekstçerek çêdibe ev alîkariya min dike mere dibe qey ser dîwarekî ti kar dike. Hinekî ji vir dibe binivê çilo dibe. Dibînin? Ev e gelkî xweşikbûnekê dide karê me re. Go wextê go me re tabloyekê hunerî çêbike, ev vê şêwazê dikare bi awayekî asan. Ev e wextê go tu bi desta çêbike li ser kevalê, dibê go tu hinek boyaxa yanî boyaxa te rengê te, rengê te bi çekî hişk bin, dibê go li ser kevala te hinek tişt danî bin heya go firçe bi vê şêwazê ev renga derxîne. Lê belê li cem me wan hazir kiriye. Bala xwe dêne bê çawa dibe. Heh. Îja gelek şiklê wî hene. Ka ez werim biguherînim. Ez beraqe werim vî rengî. Nê bê çawa dibe. Ev dihêle ku tekstçerek xweşik cem çêbibe. Bine bala xwe dê ev ya wilo nazik e, li vê de wilo piçekî hişk û zivir hatiye. Îja ez bira têkil bikim veya. Eynî sîstemê yî tê ji rengekî ve bi rengekî. Tu dixwaze sor gelek bi tê sor daxîne alî din. Dixwaze reş gelek bi tê ji reş bibe dibi jor. Bala xwe tên ez niha ji reş dibim. Vê de ha tije bû. Vê alîkariya me re dike ji bo gotê tabloyekê bi renga tenê te amade bike ji xwe re. Yanî ê ku bixwaze kare tenê renga dîne û Renga têkel hevdu bike. Ev e yek. Ka reqebe bimîne baştir dibe. Ez sê tiliya vedigerîm du tiliya me re vedigere sê tiliya vediger wek berê. Bera hayê we jê hebe veya. Niha ez vedigerîm bera wek berê be ez yeka nih çê bikim. Ez ev ev şêrim qatekî nih çê bikim mênek tecrübe bikin. Û dîsan ez werim renga biguherînim. Werim rengê pirtiqalî firça xwe bikim. Dîsanê airbrush. Hinek reng dagirim. Bira mezin be. Ji bo hûn bibînin. Çilo hûn bixwazin. Yanî pêwîst nake ku tiştek di bala me re de be. Rengê şîn. Rengê bireqe şîrkî. Ah. Û ez werim rengekî çi berabe. Û zinek tarî jî têxim nav de. Werim zer. Zerekî vekirî. Ka kesk ji me re lazim e. Vê keskê vekirî têxin nav. Xwedî bê çawa derdikeve ne? Niha ev molo xistina hevdû de bes ne bi dilê min e. Yanî ji ber ku sînor tu dibîne di nav hevdû de ev hewlo wek sînora di nav wan de yê. Mirin ez dixwazim têkelê hevdû be. Niha li cem me li vê de li aliyê çepê kilît sûretê miftê heye, li cem wêna sûretê wek qelemekê heye û stêrk li ser in. Ez ê wê bitikînim û li cem me evana Adjustments hatine ji kwî de hatine me berî ana gotibû ji birnameyê dinê hatine programê din. Bêtir vana ji bo wêneyan e, ji bo fotograf in yanî ji photoshop û ji bernameyê din hatine lê Procreate wan stendî bi awayekî sivik çêkirin. Evana gelek optionê wan hene eger mere ser photoshop vana bi kar bîne ê gozanin yanî Gelek riya didin wextê gotiye kê her yek ji wana komek tiştê wê hene. Lê belê Procreate asan kiriye tenê ji bo ku mere bi rehetî karibe karê xwe bi serî bike. Yanî çawa ye ez werim ya Gaussian Blur ev ya gelkî bi kar tê û bala xwe dêne a yek, du, du, sê, çar, pênc ya pênca. Dîn? Ê ku zimanê din heger zimanê gelek heval dost hene ê ku zimanê elmanî ya zimanê frensî nizanim zimanekî din bi kar tînin yanî hûn bişopînin wek hevdû ne bes tedî ziman tê guhertin. Jimareyê wan ciyê wan wek hevdû ye. Bala xwe dêne yek, du, sê, çar a pênca. Ma pênca klîk kir. Li cem min pencil heye û layer heye. Pencil çi ye? Pencil ciyê ku ez dixwazim guhertinê tê bikim ez wê diguherînim. Û gelek bi kar nayê rastî a bêtir ez dixwazim layer. Layer yanî gişî. Min layer lê xist. Bala xwe dê ana tişek nebûye. Lê belê ez qelema xwe tînim dîtînim ser ser riwê tableta xwe yan iPada xwe qelema xwe dîtînim ser destê xwe û ez hêdî hêdî hûn dibînin li aliyê çepê ez şanê we bidim Aliyê çepê hûn dibînin xetek şîn derdikeve. Ev ê her mezin dibe, tu dibê çawa dibe. Çawa reng her ez wê dirêj dikim reng têkelê hevdu dibe. Her dirêj dikim çawa bû we dît bê çiro derket. Niha ez hêdî dida kevim bera qe ji min re. Li gor hûn dixwazin. Yanî yek bixwaze meselen jêr ev baş be wê wilo bike. Yek bixwaze na bera jê wek bêjin Backgroundekê bê sûretekî dixwaz dîn ser wê na tiştekî ser wê çêbike. Ev hazir bû. Niha li cem min sûretê min hazir bû. We dît? Bêm çawa çêkir? Heh. Niha hazir bû. Ez werim qatek nih çêbikim li vê de û ez bixwazim ji xwe re veya bikim ez bêjim ji bo tabloyekê qelema xwe reş bikim, firça xwe bikim monoline, em bêjin wek nimûne û ez werim li vê de Çiyakî çê bikim. Werim qatek neh çê bikim. Çiyakî din rengê bira fikrîtir bi piçekî. Şêwilo ez werim rengê Ez rengê xwe rengê min reş vera reş be. Wedê bê çawa bû? Yani me ana tiştek kulo çêkir di nava gelkî bi asanî. Ez dixwazim ana li vê de ez bêjim Heyvekê çêbikim li jora wê ne yan jî rokekê yan hûn dixwazin bê çawa bi dilê we be yan darekê li vê de çêbikim. Ez karim darekê di vê de mezin çêbikim. Karim rengê paş wê biguherînim. Ev renga meselen ji min re ne gelkî xwe ye. Ewra dênim ser. Dibînin? Yanî gelek şêwazê wê hene ji bo bi asanî. Ez çima dixwazim wilo rê we bidim veya? Yanî bi asanî me ana tiştek çêkir, tiştekî hunerî ye rastî. Dibînin? Bê çawa min çiyak çêkir wextê ku bi carna bi telîfonê yan bi kamêrê me re dixwaze sûret nî wilo derkeve. Sûret nênikî fentazîk derkevin. Rengê ne rast teqînin yanî yê ne berçavan e reng kamêrê çêdike. Ev jî wilo yê. Bala xwe dênê. Wextê ku tu bixwaze me re bişoxil li ser hîn dikare xweşiktir bike. Ya dinê jî ez karim şiklê dinê jî çêbikim, formê din li ser wêna çêbikim. Ez bixwazim niha ez karajê me. Ez bixwazim tiştekî wilo bikim. Ev grovera min. Ez bixwazim beraqe tiştekî wilo çêbikim. Baş. Çekî beraqe jî wilo be. Baş çênebû. Ez hinkî ez ê vegerînim. Para ji bo baştir kir ji bo hûn bibînin. Pala xwe dêne min çawa min yek çêkir û li gor wêna ez ê çekî bilind bikim. Ez niha werim dîsanê alvê de. Yani şeklekî wilo fenta fentastîk em wilo bêjin navekî wilo lê bikin. Ji bo ku yek bixwaz ji xwe re heh. Baş e, ez karim tiştekî dêxim hundirê wê ne di ana ez werim tê bîra we me çilo kirû bala xwe dênê me çilo ji bo me anî ser çi ev paş wê hûn dibînin paş wê çawa me reng çêkir hûn karin guhertinê bikin. Dîsanê jî karin hîn jî guhertinê yanî ne bi dilê we be ez ana werim ser vî rengê hanê ne bi dilê we ye ev renga piçekî dixwaze sorê veke ez ê werim rengê biguherînim sor bikim heh û bi firça xwe werim firça dîsanê ser airbrush min nebê ez ê çawa ana guhertinê bikim dixwazim vê de hinkî sortir be paş wê min wilo kir. Baş. Dîsanê we zêwer bikî de Gaussian blur. Dîsanê zêwlo bikim û ez ê Belê Luqman di heman demê de Arî Raûf, Em Derwêş Miho û Fatma Culak eger şaş nebim wana silav şandine destxweşî kirine. Gelek silav. Em jî spasiya wan dikin. Spas. We dît niha bê ça bine ana veya çêbû lê hîna jî ne temam e. Yanî wek min şiklek çêkiriye ne gelkî bi dilê min e. Em nizanin pê kav çî. Bes ez karim bikim tiştekî xweşik. Me ana paşê me guhert. Bera hinkî zer jî ez lê zêde bikim. Zerê min kêm e li paşê. Ez ê werim rengê zer, firça xwe û ez ê zer li paş. Dibînin? Heh. Û ez ê werim dîsanê gaziyên bilûwer ji bîr nekin. Eveya bi rehetî. Ana bi tiliyê jî em karin bikin. Bera ji bîra we nere bi tiliyê jî hebû. Lê belê eveya asantir kirine gaziyên bilûwer em ê lê xînin. Heh. We dibîn çawa rengê me li halê xwe têkelî hevdû dibe û ev gelekî alîkariya min dike. Riha ev renga cem çê bû. Baş e, ez werim ser sûretê xwe, ez vê epçekî bînim jor. Mere dê qey zilamekî bi rê ne, mirovekî bi rê. Lê belê em karin ana tiştekî din jê çê bikin û bine bêzê çawa bikim niha. Ez ê werim qatek nuh me çêkir. Berat bala we de bi tê bîra wextê ku me got em di hundirê şiklekî de çê bikin, Em tiştekî hundirî çêbikin, tiştekî gavek heyî gavek gelekî girîng ji bîr nekin ku navê wê clipping mask. Clipping mask qata jor bi qata bi nîv girê di nahêle ku ji dervî wê derkeve. Yanî tiştê ku em çêbikin giş di hundirê wî şiklê ê di binî de ye. Niha li cem me ev şikla hat çêkirin û ez ê werim ji xwe re hinek kam çêbikin bera qerengê şîn bi ez dixwazim û ez ê Hinek em bêjin bira çiya bi bira av li vê de hinek av zê çêbikim. Çiyak û av. Qelema firça min jî zê werim ser kaligraf û zê derkim ji vê de. Min dagirt. Niha ez hinekî werim tarîtir bikim. Ji xwe re piçekî bi renga bilîzim ji bo ku destê me re fêr bibe. Qatek ne çê bikim. Qata ne jî bikim clipping mask ji bîr nekin. Bi hevdu girê. Ji ber ku heger ez nekim clipping mask ez rê we bidim bê çawayî. Heger ez nekim clipping mask wextê ku ez çê bikim Dibînin derdikeve ji hundirê şikil derdikeve. Baştir e ku hûn klîpên mask çê bikin. Ev jî klîpên mask. Niha ez ê werim hinekî din. Ev jî girt. Niha ez werim yeka din, pira piçekî tarîtir be û qatek min ez ê çêbikim, dîsanê bikim klîpên mask û ez ê werim alvê de. Girt. Û dê bi çawa bû. Niha li cem me ev şikla çêbû. Niha ez ê çemekî li vê de çêbikim. Çemên bera qerengî ez ê dîsanê werim qatek ne û jê re bêjim klîpên mask. Me kir klîpên mask em ê rengê bera şînê vekirî be. Û hêdî hêdî firça min jî monoline e. Ez ê li vê de hêdîka ji binî ji binî de ji jor de. Belê, belê bi rastî pir balkêş dibe Luqman demê ku Wedî be çawa bû? Tişta belê tevlî. Wedî be çawa bû ne? Te dî be çi qose guhertin çêbû Ferhat niha tu bi çavê xwe dibîne. Yanî ev bi lez me wilo em dikin ji bo ku me me bes min da xwanê kirin reng çawa ye yanî hûn reng ez karim ana tiştekî din bikim min e Ferhat ana li vê de ji bo hinekî fentazîk em têkevin ne ez bêjim niha ez vêya Kaz bera ava min bera av derketibe, bera av ji hundirê dax daketibe xwarê. Kaz vana bikim ez ê vana bes wan bigirim. Hewlo çekî bi jor dibibim. Hewlo. Baş e. Û ez ê ava xwe çêbikim niha. Dîsanê werim ser qata veyanê û ava xwe çemê xwe çêbikim. Hal cemê cemê em hat dagirtin. Bes bi tewala xwe dê hîn hatî girtin. Ez wextê werim klîpên me ser rajê mê te dî bê çilo bû. Daket xwarê. Niha wê rajê mê ciyê zêde jê rajê mê. Û ez werim hinekî tarî bikim ji bo ku bibe ah bira firça min ez werim firça xwe bikim monoline airbrush û ez hewlo hêdî ha wek sulava avê wek sulav çêbibe. Hewlo. Hinekî spî bikim lê de taxînim. Halceme wilo çêbû. Çekî ji vê derajê mê. Wilo. Niha ez bixwazim paş wê ev ciyê tarî ez ê werim qatek nuh çê bikim. Na ez ê veya bera bînim li jora ya serî. Ana girêdayî dîsanê ez dixwazim vê de tiştekî rengekî din çê bikim. Rengê gilkî tarî ye. Ez ê werim rengê ezman bera rengê vekirî be. Wilo firça monoline û hêdîka li paş wê firça xwe mezin bikim. Bera qe zer be. Zer baştir dibe ez bawer dikim. Hêdîka hewlo dibînin. Em wilo bi alî jor derin. Û ez werim li vê de bera qe monoline be. Monoline û em hinek têrikî biçûçik li vê de çêbikin. Ok. Ferhat, te dî bê çawa bû? Belê Luqman pir baş, bi rastî pir xweş e. Li vê demê de pirsekî hatiye dervêj me hat dibêje tu dikarî çend têr bi rengên ronî ku li ber tavê difirin zêde bikey. Tu zêde kir bi rastî. Ewa me zêde kirin. Belê têr jî zêde kirî. Me têrê xwest ku wê bersivê Belê. hatibê Yani me ew tiştekî bi me bi lez çêkir yanî heval û dostê hêjayê ku me çopînin. Me bi lez çêkir ji bo tenê ez teknîka reng yanî me ça rengat hûn karin çêbikin ji bo şiklê xwe xwitê hûn şiklekî tabloyekî ava bikin. Ev girîng e ku hûn bi vê şêwazê yanî pera pir ne zehmet bi ji we re hûn nebêjin tiştekî zehmet e hûn karin ava bikin. Û ev alîkariya min got ji bo dîjîtal xêra wê çi, xweşbûna wê çi. Yanî tiştekî min şaş kirine ez karim werim serrast bikim. Satim hevay cîr çemê me ez karim rajê me. Heh. Baş kêfa min jê re nehat ana wilo yê. Ez ê werim dîsanê werim vê de ez ê werim û li vê de ser qata wê ez bine bela bela ne clipping mask ez jê re bêjim bera bi clipping mask. We dît bê çilo bû. Hat girtin. Bi carekê re ket hundirê wî şiklê hanê de. Evana dihêle ku destê mere fêr bibe, mere karibe bi awayekî gelkî xweşik tabloyekê çêbike û bi karibe hunera xwe jî li pêş xîne, yanî rengê hunera xwe. Ji ber ku veya alîkariyê dike tiştê dinê de. Yanî wextê ku tu rûwekî çêbike, tu zanibe çawa tu wî rûyê hanê ava bike. Tu nikare ji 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 gava yekê her gava sedî tu xelas bike. Na, çê nabe. Hêdî hêdî mere bi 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 rê ve diçe. Heya tu bigê ciyekî him yek jê tu ji renga baş fêm bike. Gelekî girîng e ku tu zanibe renga tonê renga çawa ye, reng têkiliya wê çawa ye. Û ev gelekî baş e ku em li ser kar bikin. Yanî niha we dît pêveya çawa bû, ya dinê jî hebû li cem me, me ev heveya a ewilî me çêkir. Kam yeka dinê wilo renga têkelê hevdû bikin. Ê ku bixwaze meselen ez qatek neh çêbikim, yekê for. Û ez werim dîsanê jî firça min beraqe. Firça xwe hûn karin biguherînin. Ji bo ku yanî hûn neyên qeydkirin di bin yanî destê we neyê girêdan tenê hûn van firçanê ku ez bi kar tînim. Heya ji we be êl cem wî hebe program heya jê hebe bera biceribînin. Ev firçe giştik li ber te li ber we ne hûn karin wan bi kar bînin. Bi çi rengî hûn bixwazin. Bala xwe dên texture heye li cem me. Ez bêjim bala xwe dên seda tişt hene. Hûn karin wan bi kar bînin ji bo ku alîkariya we bike. Heger hûn neceribînin ji xwe hûn fêr nabin. Baştir tişt hûn gelekî biceribînin. Ev heya alîkariyê dike. Ka zor im bereqe em ê em ê veya bineqînin. Ev rengê wek rengê erdê dide. Û ez rengê mê hinekî wilo veya jî renga têkelê hevdu bikin. Ê di renga ne xurt in. Yanî em bêjin kesekî ji renga ne gelkî baş e. Bera biceribîne. Ez ê rengê xwe dînim. Heh. Ev heya ne wek firçê dinê ye. Ev firçanê me neqand ti bala xwe dênê wextê ez destê xwe dibim ji ber gotê kel dike spî. Heh. Wilo dibe. Ê ji renga ne jî hatî bi, kare ji xwe re biceribîne. Heh. Reng danî dawî ez hatim reş. Wilo kir dawî ez hatim kesk. Heh. Heh bigure. Şaş kir. Firça xwe min têkil kir. Ez hatim rengekî çi? Heya ji min tê ez dixwazim reng ne xweşik derkevin lê belê ez elimî min ser renga reng baş derdikevin. Yanî dixwazim ku rengê ji hevdû wilo dûrî hevdû bin. Nekî. Ana veya cem wilo çêbû. Baş e, min ji xwe re wilo cem xwe danî. Ez dîsanê werim, hûn dizanin. Wek me got, ya bi tiliyê, ê bixwaze hêdî hêdî bişuxile, bixwaze fêr bibe, wextê carna me re tiştekî çêdike, bi tiliyê alîkariya me re dike. Ev tilî, min destê xwe danî ser û werim firça xwe bineqînim. Çi firçê hûn dixwazin? Hûn firçê wek wê firçê dixwazin, heger hûn bixwazin wê şikla be, bereqe ew firça eynî ew firçe be baştir dibe. Hûn bixwazin yeka nermtir be, qalintir be, hişktir be, nermtir be, hûn ê gor firça xwe bineqînin, ew ya li gor tecrûbê tê. Niha bala xwe dên ev firça me ya aha ev ev e ya bû. Bala xwe dên ez çawa dikim? Ez têkelî hevdû dikim. Wek me got, Bixwazin rengekî pirtiqalî li jor ana dibînin, pirtiqalî li jor ez wê zêde bikim, min daxist. Zêde bikim, zêde bikim. Bixwazin berovac yanî rengê reş têkel bikin, heh, e bibirin. Rengê reş. Tarî yanî. Rengê kesk derbasî nav bikim. Wan ehwilo bikim, wan bilo bikim. Bala xwe têne ser destê min dimîne. Yanî li va destê min çawa derûtê, wilo reng têkelî hevdu dibin. Lê veya gelkî baş e ji bo hunermenda jî, yanî kesê ku hunerê çêdikin alîkariya wan dikin destê te baş zani firçê bi kar bîni tu çawa rengî ji kwî de bîni kwî de tu ji kîjan alî her kîjan alî eveya alîkariya me re dike. Niha hûn dibînin? Niha bi vê şêwazî, bi vê rengî, bi vê teknîkê me şiklê xwe ez ji xwe re tiştekî ava dikim. Ez dizanim pê çi yî lê belê. Bengehekê ava dikim li ser tablowa xwe, ser kevala xwe ji bo ku ez li ser wê tiştekî çêbikim. Heh. Ev yek. Niha wilo yê. Hûn jî nikarin li ser kar bikin yanî ez wilo bêjim. Aliyê din ê heye wek min got ka ez vegerim paş ve berî ku ez têkel bikim ez nibtilî ez ê çêbikim vê carê. Ez ê werim Gaussian Blower wek me got ê herin ser destê çepê Gaussian Blower me klîk kir. Niha firçe pênûsa xwe dînim ser. We dît bê çawa bû. Li gor min, min e hêdî ez dadixînim hêdî. Ew xeta şîn hûn dibînin bê çawa li jor de rûtê. Niha hêdî tarî dibe. Hinekî din tarî bû, hinekî din tarî bû, hinekî din tarî bû. Ewlo. Dê bê çawa dibe. Ev alîkariya min dike ji bo ku ez Ev jî bala xwe dên ev ya jî heye li cem me veya ji bo tiştê zikzak û renga têkel hevdu dike. Klîç. Ez bala xwe dênê. Ev jî têkelê hevdu dike. Rengê me Rengê me têkelê hevdu dibe. Wela xwe dêne bê çawa ev renga ana li cem wilo ye lê ez dixwazim ne baş e ji min re. Ez dixwazim rengî wîna bikim yek reng. Ez ê hewlo bikim. Hêdî ka li gor xwe heya dikê dereca ku ez bixwazim. Niha li cem me temam bû. Wextê ku xelas bû ez ê wilo bikim û ez ê werim yeka neh qatek bixwazim hinek rengê dinê lê zêde bikim. Dîsan ez ê werim firça xwe û ez ê renga lê zêde bikim. Niha bela xwe dêne tiştekî din lê zêde kir. Baş. Û Şîn zer zerê vekirî. Û ez dibe tablo rastî merek merek karilo bêje. Dîsanê werim mala xwe dênê. Dîsanê têke dikim. Min carekê çêkiribû ez dixwazim min nekire hinekî hat guhertin. Heya ciyê ku ez bixwazim çawayî li gor dilê min e ez ê wê bihêlim. Ev heya ji bo têkelbûna rengayî. Karim tiştekî din bikin. Ez bêjim baş. Ez ê li vê de yekê neh çê bikim, pelek neh. Û ez dixwazim ku tiştekî din çê bikim. Baş. Dixwazim sûretê kesekî çê bikim û ez ê vî kesî ez ê hundirî vala bihêlim û ez ê hundirî wî de sûretê mirovekî û ez ê hinek tişta li got yanî hûn bixwazin sûretê kesê xwe çê bikin yanî kesekî hûn jê hez dikin zarokê we jin bi mêr bi heval bi dergîstî bi hûn karin çê bikin ji bo ku di hundirê wî de hûn ji xwe re tabloyekê ava bikin. Ka bi hevdu re em binerin bê me çawa çê bikin. Niha me pela xwe vekir û ez ê werim pêşî firça xwe bikim monoline ji ber monoline ji ber wê bê dagirtin ji gişî baştir e monoline û ez ê reş rengê reş Bikim ê reşê tarî û lê binerin. Niha hêdîka firça molo ye. Bira firça min girtî be. Niha wilo tiştekî wilo em sûretê mirovekî çêdikin. Baş e. Hûn karin sûretê zarokê xwe jî çêbikin, sûretê kesekî din bijî. Bira xeta me girtî be niha. Ez lê binerim bê xeta min ciyê vekirî. Vekirî. Çima hat, çima dagar dagirtin? Ciyek heyî vekirî tê de dibê carek dinê ez lê nerim lazim ez ciyê vekirî bigînim hevdû. Tiştekî vekirî dibê tê tune be. Niha li cem me çêbû. We dît bê çawa çê min çêkir. Niha ez werim Hepçekî daxînim ji ber ku gelkî mezin e. Kesekî wilo yanî hûn karin sûretekî li gor dilê xwe çêbikin ha ji bo ku sûretê mirovekî sûretî dînin û ji ber wî na di ser xetê re herin sûretekî jêr çêbikin bi reş ciyê vala di vala xwe dê ez niha serrast dikim bira giştik temam derkeve li gor dilê min ciyê kêm bi. Ez dadigirim heya ku şiklê ê ku ez dixwazim derkeve. Baş. Niha li cem me ev sûret hat çêkirin. Dixwazim tiştekî li paşê ana sûretê xwe beramber çekî mezin bikim ji bo. Ha wilo baş bû. Hinekî jî daxînim. Niha li paş wê zêja karekî bikim. Em yê qatek nih çêkir û zê bînim paş. Qatan hemê bi renga bilîzin. Em ê werin rengê biraqe li cem me hinekî pirtiqalî li jor qelema xwe firça xwe bigerîn bikim airbrush. Ferhat ev ya tiştekî xweş e. Yanî tu jî biceribîn heger tu bixwaze. Bi rastî pir balkêş e Luqman ez li vir mat mam û hêrî mam û berê xwe didim ez jî bi xwe. Ala xwe dê çawa niha ez ê ana tiştekî xweşik yanî wilo te dî mere ji bo ku yek bixwaze ji bo kêfxweşiya xwe çêbike diyarîkê ji bo rojbûnekê ya ji bo hevaltiyekê tiştekî bide bi vê şêwazî mere kare diyariyek gelkî xweşik çêbike. Niha rengê min ne temam e, hûn dibînin? Ez hêdî dê renga ana têkel dikim, hîn temam nebûyî. Yanî ji xwe yê ku bi renga zanibe ji xwe kare. Bes em ji bo teknîka kompût teknîka Procreate bi kar bînin. Em ez ber wilo ez dibêjim aha mere bi vê şêwazê wilo bike. Heh. Hêdî çekî spî jî têxim nav de li vê de. Aha wilo. Niha wilo yê li cem min. Lê belê ha ne gelkî bi lê min e. Ka ez werim ser Gaussian Blur û ez ê klîk bikim pala xwe dênê. Te dît Ferhat bi çawa bû? Rengê min yekser. Belê pir balkêş. Wa derket cem min bi her bi rehetî. Niha ez çi bikim ana? Niha li cem min ez werim qatek nih çêbikim li jor, li jora ev mirovê min çêkirî û ez jêr bêjim clipping mask. Clipping mask. Me clipping mask kir. Çima ji ber ku dixwazim di hundirê vî sûretî de tiştekî bikim. Îja hûn çi bixwazin? Hûn dixwazin em bêjin biraqe ka ez ê firça xwe biguherînim bikim soft û ez ê rengê rengê hinekî şîn hewlo şora wî li pê demê dest pê bikim. Rengê bikim şîn piçekî esman. Ez jê dernakim di hundirê wê de. Werim dîsanê gaziyan bilowe. Xwedî be çawa dibe. Dîsanê alîkariya min kir ji bo şiklê xwe çêbikim. Û ez ê werim qatek neh çêbikim jêr bêjim ew jî klîpên mask firça xwe ez ê hinek li vê de dar çêbikim. Dar ji xwe berê cem hebûn. Dar berê cem hebûn û karin çêbî jî bikin lê belê ê li cem wan hebe beraqe hazir eva şiklê dara va li cem me. Ez ê dara bînim beraqe darê me rengê wana reş bin ji xwe. Dar gilkî mezin e ez ê biçûçik bikim. Wezîfe çawa derdiket? Dar derket, niha dixwazim heyvekê li vê de bera tarî be ji min re rengê piçekî tarî bikim ji ber ez dixwazim bibe şev. Baş e. Wexta me hindik maye lê belê ez ê hewl bidim ku bi lez ez xilas bikim. Berî ku em ji xilas ji vê bernameyê vê xelekê xilas bin dixwazim veya ji we re bi dawî bînim ji ber ku hûn bînerin bê çawa yek kare tiştekî gelkî balkêş bi demek kurt çêbike. Brush berarim soft ya jor derim veya bînin niha dixwazim tarî bi ji ber ji min lazim e hinekî tarî bi ji ber dixwazim ez mana çêbikim. Hewlo. Hewlo. Û ez ê werim hinekî vekirîtir bikim binê wîna piçikekî. Hewlo hindikekî dibinî de ne gelekî. Û niha ez werim karim rengê zer ev zerê hanê stêrka çêbikim. Stêrk cem me hebûn berê hebûn ji xwe. Evane stêrk berê hene. Hinek stêrka li vê de çêbikim. Û ez werim qatek nuh çêbikim. Hûn karin ser wê qatê çêbikin, hûn karin ez ê bi werim monoline kaligrafî û ez ê heyva xwe mezin bikim, heyvekê a li vê de çêbikim. Û dikî ez karim heyva xwe bala xwe bidêne. Min qatek çêkirî dîsanê werim ser Gaussian Blower ev jî alîkariya min dike. Niha ez werim klîk bikim. Dibînin bê çawa bû heyva min. Roniyê dide. Niha xelas bû li cem min û ez werim ser veya hinekî rengê zer serêhanê Firça xwe bikim. Airbrush û hêdîka alvê de. Tîrêjên heyvê. Pir pir balkêş e bi rastî Luqman. Pir dîmenekî xweş. Dibîn bê çawa derket he. Spas Ferhad vay dibîne ez her carê yanî ez karim heya Ez karim gelekî lê ser wê kar bikim. Lê belê me got bera qewlo tiştekî bi lez bi. Niha we dît vê çawa sûretek derket û ana ez bixwazim ê bixwaze kare li vê de li paş li paş ve ya ba yanî ew ser wê qatanê qatek nuh çêbike nivîsandinê çêbike yanî meselen bixwaze deyne çi çi deyne hezkirin deyne çi ez vê dibêm qey piçekî vê heyva hinekî bînim. Bera alvan de rinabe. Xweşiktir dibe. Hı? Ne wilo baştir Ferad ne? Belê Luqman. Tijî dibê te raya xwe tê bide. Pir pir. Bera riya lê ve hewlo. Belkî baştir bû yan li aliyê dinê. Hewlo. Bixwazin nivîsandinê bikin Ferad ji bo min ana veya van kirtek wek kirtek kêm çêkir. Sûretê kesekî mere jê hez dike dikar deyne. Ti jêr deyne li vê de rojbûna te pîroz be em bêjin. Niha tu were ser dikare bi desta binivîsîne û dikare tekst jî bike. Add text dikare binivîsîne didîne li vê de. Ez werim tekst bikim. Ji ber binî de bû. Te pîroz be. Baş. Yanî hûn çilo bixwe ez ana wilo bes hema bilez çê dikim. Û ez karim biguherînim yanî ev ev nivîsandin li cem me dikare gelek tişta tê biguherînin ji ber ku heye. Wextê ku li vê de li vê dexînim êdê teye ez karim guhertinê tê bikim. Çi dibixwazin? Dibînin? Ha. Û ez rengê xeta wê jî biguherînim, fonta wê. Çi fontî hûn dixwazin bi dilê xwe hûn ê bikin. Em bêjin ev xeta hanê. Ha. Wilo hat çêkirin. Ez bereqe yani çi bêjim rastî gelek riyayê ka ez yeka dinê jî hewlo bikim kapiyekê jê çi duplicate û ez veya binê wêna rengê vekirî bikim. Divê spçekî dînim xwarê. Baş e. Ferhad edên qey wilo. Belê Luqman bi rastî pir xweş bû. Pir pir xweş, pir balkêş destet sax bin. Yani ez tu bixwaz ez carekê vegerîn bera qelê jî binerin. Belê em karin timelapse wê binerin. Timelapse jî binerin. Baş. Kerem ke. Kerem ke. Belê ew timelapse wê bû ku çê bû û xuya ye ku demekî kinda mirov karin çiqas karin xweşik çê bike. Pir baş bû. Ferhad ez bim qey îro bes bû. Gelek spas bi rastî. Kêşeya destpêkê de hinek kêşe hebû ji bo înternetê. Lê we dît bê çawa me hinek tişt bi hevdûr çêkirin. Yanî bi asanî ji bo kesê ku gazina dike ya jî ditirsî ya dibê ya naxwazî ya dibêje ew huner niza çawa ye. Bi rastî rêyek vekirî derîkî pir yanî ma ne nabêjim derî cî jiyaneke vekirî bi rastî hûn karin gelek tişta lê bikin û ez amade im ji bo alîkariyê. Yanî hinek tişta bi lez ez şanî we didim. Ez naxwazim gelekî wextê di hundir hinek tiştê din bi kar bînim. Ji ber ku veya ji bo kesê ê ku berê huner nekiriye xwe lê biceribîn dikare tiştekî ava bike. Belê Luqman. Hêvî dikim bi dilê we be. Gelek spas bi rastî îro pir westiyayî tiştên xweş bi re min hîn bûn li dibistanan de heta wê wêneya dawî ku gelekî xweş û balkêş bû Luqman. Dîsa spas mala te awa xeftina dawî û em xatir bixwazin. Spas Ferhad carek din spas ji bo alîkariya te û spas ji bo kesê ku me temaşe dikirin me dişopînin spas ji we re hêvî dikim ku hay we ji we hebe tenduristiya we baş be û hûn kar bikin ê ku bixwaze li ser van tiştanê hunerî kar bike ez gelekî kêfxweş bim ku alîkariya wan bikim û hetanî bernamak dinê çavê we riya me be em ê hinek tiştê din ji we re hazir bikin heger pirs hebin jî hûn karin bişînin ji bo ku ez amadekariyayê bikim. Bimînin di xweşiyê de. Belê gelekî spas Luqman, temaşevanên hêja heta hefteya bê û roja sêşemê 12 nîv ro bi dema Washingtona paytext bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.